Raya giştî ya Kurdên Bakurê Kurdistanê rodan û geşedanên li Herêma Kurdistanê ji nêz vedişopînin. Bi taybetî di qonaxên girîngên Herêma Kurdistanê de raya giştî ya Bakurê Kurdistanê piştgiriya xwe bo Herêma Kurdistanê nîşan daye. Siyasetmedarên partiyên Kurdistanî yên Bakur dibêjin dibe ku di navbera partiyan de nakokî hebin. Lêbelê di asta siyasî de ev nakokî ne di berjewendiyên gelê Kurdistanê de ne. Serokê Giştî PSK Bayram Bozyal got Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê du stûnên girîng ên Kurdistanê ne. Îro qedepe û yeneke du stûnê Herêma Kurdistanê ne. Yek bê yekê din nikare li wir serpiyan be. Herêma Kurdistanê bi saya wan her du rêxistinan îro divê qonaxê de ye. Eger em bêjin statûyek heye, eger li wir em bêjin demokrasiyê heye, aramiyê heye, ev berhema wan her du partiyan e. Her du partî jî keda wan têda ne ji ber ku her du partî jî partiyê dîrokî ne. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê giringiya parastina Herêma Kurdistanê tînin zimên û dibêjin divê di serî de partî û yekîtî hemû partiyên Kurdistanî, Kurdên çar aliyên Kurdistanê û dîasporayê Herêma Kurdistanê wekî çavên xwe biparêzin. Li gorî nirxandina Serokê Giştî ya Partiya Komûnîst a Kurdistanê Sinan Çîft Yûrek, yekrêziya partî û yekîtiyê dê zemîna yekîtiya neteweyî ya gelê Kurd jî çêbike. Li kîjan parçeyê Kurdistanê yekîtiya netewî pêk were, tesîra wî erenî li ser her çar parçeyê Kurdistanê li ser dîasporê dibe. û îro ya herê girin zî çavê her çar parçeyê Kurdistanê dîasporê li Kurdistana Başûr e. Li ser wekemên Partiya Demokratîk Kurdistan û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê. Eger evna li hevler yan li Baxdadê li navbera xwe de gengeşî bikin, wekemên dijberî bikin, ew qet nê qebûlkirin tesîra wî neerî li ser her çar parçe de li virê derê dibe. Banga me li hur du partiya re em dên rokê pêş da li hevlerê nîzê hevdibinin nakokê xwe wek divêne bi destê demokrat dirêje hevdikin lolê rakin li Bexdadê zî yek rêz bin, yek deng bin. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê balê dikeşin ser alûziyên li navçeyê û helwestên li dijî ji navbirina qewareya Herêma Kurdistanê û dibêjin di rewşeke wiha alûz de pêşkêşkirina wêneyê yekrêziya partiyên Kurdistanî dê helwestên li dijî Kurdistanê jî têk bibe. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.